Jî hebû got zarokê nesekinî nesekinî got lawo bisin kurên bisin ka hûn çima nasin û li hev dixin û min aciz dikin bes e welleh ez şev wisa min aciz dikin ez ê şev guhê dexim derve. Got kinek va zarokan got ha weka diyar û Îsa ku li hev dixin nas. Got rokî diya we aciz bû wa derxe devê derî. Got zivistana çile ye kompîle çiya toprax berf sipî dike li kurê çipîkê deynî bê berf tine. Reşayî tine te berf. Rokî pî aciz bû û zêde aciz bû wa derxe devê derî. Û heta hûn li devê derî hûn ne cem dine min bûza we nakim hundir. Ya hûn ê xebera min bikin bisin li hev naxin û ya jî ew li ber derî me heta hûn li cem din zêde we hundir kim. Wa derxist binê eywanê. Piran dikarê dikeve digirînê ana deyl me veke day me cem dîn me dê na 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 heta hûn min qewlê xwe danî heta hûn tam ne cem de deyl me venakin. Welhasil va zarokê li binê elîkê li eywanê dimînin divê ana tiştik berfê dabê ser çavê me xweliyê dabê ser çavê me ka delîl me veke dê here virrekinê virrek bûn hişk û virrak bûn dûke delîl me vebikin. Dikin nak va zarokê diya delîl we venak. Delîl venake. Hinek lê dikeve dinivîsa ev dengê wa sessiz bû. Sessiz bû. Diya ji xwe re dibê were heve tune çûne malê cînarê me. Çûne malê qomşiya. Wa hesa wa nayê. Wanê lê dikeve hindik dîsa jî dimîne dimîne nayê. Eva re diçe malê qomşiya. Dê zarokê min hatin mala we. Dê na wala zarokê me nehatin mala me. Divê heware hey heware wala zarokê min wa gotine min bawer nekî ji wan. Işqê bi xwe dikin dorê xanê digerin. Digerik wesilekî cilê wa ye xeyr bîşela. Nek milê wa ye li dorê xanî ye. Wesilê cilê wa. Demê her gur hatiye gayê her giya xwariye û çûye. Her çê cilê wa li pişta xanî ketiye. Dibe ey Xwedayê min, ey Xwedayê min ez ê reca kî ji te dikim. Tu min bikî papûk bi serê çol û çiyaxî. Min kirî vî tiştê bi xwe kirî. Tey cara ku divê îk bihar tey papûk lê dixe dê nam te diyê nediyê. Tey belê a diya te ji xwe zane. Ku îk bihar lê dixe papûk reewir kir li çolê dê papû papû. Divê ew însan bî ew însan bî. Diya wa diya wa zaroka bî. Wî papûkê Rebê Alemê dua wa sala qebûl kiriye. Wî papûk li çola mayî. Ev jî me wisa seh kiriye.